Belê temaşevanên hêja Tirkiye di proseyek hem siyasî ve derbas dibe erdhêj çêbû. Yanî rewşekî zehmet aloziya ku li Tirkiye tê jiyandin. Em derbasî Diyarbekirê dibin. Haşim Haşimî siyasetmedar mêvanê min e. Silav û rêz kekê Haşim. Kek Haşim destpêkê de wekî min diyar kirî niha ev proseya hilbijartinê li Tirkiye dest pê kir, erdhêj hate ji bîr kir. Belê, belê. Baş e niha proseya siyasî li Tirkî çawa ye? Rewşa siyasî li Tirkî çawa ye kekê Haşim? La kekê Cemal rewşa siyasî ya Tirkî bi rastî ne zelal e, şêlû e. Û hewe jî nêrînê xwe ser danîn. Gelek hizbên piçûk, mezin hevdu re îrtibat çêkirin, bi hev re xeber dan, ji hevdu xeyîdîn, cadê li hevdu hatin û welhasil di vê pêvajoya hinê de kekê Cemal qalîta siyasetê nizm bî bi rastî. Pêvajoya wê tarî ye. Mirov nikare bi taybetî û bi qet'î tiştekê bêjit. Ez texmîn dikim ji beriya hilbijartinê hefteyekê belkî piçekê zelalî bikevtê. Lê ev nuqte muhim e, lazim e qalîta siyaseta Tirkiye piçkê bilind bibit. Bi rastî rewşa siyasetê di vê warê henê de em nika bi keyfxweşî behs bikin Kekê Cemal. Kekê Haşim ger em vegerin ev rewşa li Tirkiye rûdayî ew erdhêja mezin ku 11 bajar li xwe girtin milyonan insan zerarmend bûn. Çima, çawa ev rewşa erdhêjê hate jibîrkirin, ev alîkariyên ku taybetî jî ji Herêma Kurdistanê derbas bûn? Belê. Dîtina te li ser bigirim kekê Haşim. Beriya alîkariya belê ji beriya beriya erdhejê min min divê ez tiştê bi ji kekê xwe re bêjim. Kerem ke kekê Haşim. Di warê siyasetê de di warê siyasetê de em ê roja Cejna Remezanê di dûê de em ê cardî em û dilgirê xwe em ê kom bibin. Ez texmîn dikim cardî kêm kêm neh 10,000 dilgir û dostê me werin. Em ê biryara xwe bidî. Ji ber çi ev kelîme ez dibêjim? Lewre ji di vê hilbijartina helê de ji çend hizbeka teklîf ji min re jî hat ku ez bibim namzed. Lê ew sedema berê min û gotî seb we wa tişta min miracaet nekir. Min neviya xwe têkil bikim. Ya me ji xwe re rast dîtî em ê pişkê seyra rewşê bikin û roja Remezanê ya duduwê em ê biryara xwe kêm kêm deh neh 10,000 dostê xwe re, dilgirê xwe re em ê beyan bikin. Di vê nuqta henê de ji bo siyaseta dahatinê em dikarin ewkê bikin. Yanî îdiakiya me jî heye li ser vê siyaseta Tirkî ku lê nizm bûyî, xatirê ku piçekê qalîte bilind bibit, em jî bi dostê xwe re îstişarê dikin, mişawirê dikin. Di wê fitara me de Bi taybetî me dawet dabû dost û dilgirê xwe. 10,000 însan mala we ava, em neşikandin hatin. Em dikarin vê civînê li çend bajaran dî jî çêkin. Li Entabê, Edenê, Wan û Xetay û miheqeqkî Şirnex û Sêrtê jî. Piştî vê hilbijartinê em ê bi dost û birayên xwe re em ê mişewirê bikî belkî em biryarekê bidin. Belê. Belê, spas bo vê şirova te jî Kekê Haşim. Kekê Haşim ger ser mesela erdhêjê em bigirine desta. Mesela erdhêjê de yanê Herêma Kurdistanê destê alîkariyê yekem gihand heta niha jî berdewam e. Gelo ev yek li ser erdê. Nêzîkahiya wê çawa ye? Fermo kekê Haşim. Wellahî kekê Cebat felaketkî gel mezin bû. Bawer ke roja yekemîn belkî li Kurdistana Iraq tav derketibûya lê hêl cem me tarî bî. Hê dinya zelal nebibî bi yekemîn cenabê Serokwezîr Mesrûr Berzanî li min geriya. Bawer kes serê saetê carekê car dî digeriya. Di heqê de erdhejê de melûmat xwest. Dûre bi sernavê Serok Mesûd Berzanî kak birêz Şêx Sîdat Berzanî jî çend car gera. Min melûmat dawa û bawer ket zemanê gelek kurt de bi lez û bez yek dezgehê xêrxwaziya Barzanî ya duduwê Hikmeta Herêma Kurdistan û sêyemîn jî Serokkomar Birêz Nêçîr Berzanî her keskê awayekî de bi lezûbez gihan bajarên me yên herêmê erdhej çêbû. Ez jî çûm va bajara geran. Taybetî bajarê Xetayê û navçeya Mereşê û Semsûrê, Adiyamanê û bajarên dî Diyarbekir, Riha heqîqeten perîşan bû. Di vê perîşaniya henê de ewil bi destpêkê de destê dost Hikmeta Herêma Kurdistan, Serokê wê Birêz Mesrûr Berzanî û û Weqfa Dezgehê Xêrxwaziya Berzanî û quwetên şandên Serokkomar Nêçîr Berzanî gihan. Adiyemanê min dîtin gelek mekînên mezin û giran li Semsûrê bîn, mixabin muxatabik nedîtin ku ku bi zû alîkariyê bikin. Vî wextê ecelê kirina xwe de şandê wa yên alîkariyê hema di Semsûrê de 350 hezar însan xwarina hişk û germ gihandin wa. Deh hezara çadir û bettaniye û îhtiyacên dî, derman û ew pêk anîn. Şandin xilaskirina, rizgarkirina însana di bin wa dîwara de, şandên dî yê xilaskirina însana de, her keskê bi awayekê, her keskê bi milekê, bi sîstem û bi ecele bi rastî ev destê mirovatiyê, destê dûzbînê bi lezûbez gihandin herêma me û dewletê. Kekê Haşim min dixwest ez bizanibim ev alîkariyên ku ji Herêma Kurdistanê hatî kirin. Yanî li Herêma Kurdistanê wekî ku seferberiyekî alîkariyê ku dest pê kirî hebû. Gelo li gel hikûmeta Tirkiyeyê ti guherandinek girêdayî vê sekna Herêma Kurdistanê çêbû girêdayî Kurd? Ti guherînek çêbû dîtina wan de? Tu çawa dibîne kekê? Belê, miheqeqê wê çêbit kekê Cemal, miheqeqê wê çêbit çimkî ev siyaseta henê siyasetek serbilind û bi şeref bî. Eqîdek, eqîdek ya Eqîde ya Barzaniya heye, ew eqîda wa sedsale berdewam e. Ew çi eqîde ye? Ew eqîda ilm û irfan û hikmetê ye kekê Cemal. Ka çawa Xwedê Teala dibêje reng û lîsan ayatê min in. Li gor vê Sedsal e malbata Berzanî ser vî esasê ilm û irfan û hikmetê siyaseta xwe dibejînin. Yanî ne siyasetkî bi dînî bi şeklî ye, bi ruhî ye. Ji bona vê yekê li cem wa. cuda ferqî nîne. Ev cuda ferqiya henê jî di vî erdê bajarên me di 11 bajarên me yên mezin de cardî ser vî esasê ilm û irfan û hikmetê siyaseta xwe meşandin, alîkariya xwe kirin, eger elewî, eger sun'a, eger çep, komelên çep, komelên rast, dînî, mezhebî, ti ferq nekir, ti cudaferqî nekirin, gihan hemî kesî. Û ka em binêrin yanî sedemê de ew Serokkomarê Kurdistanê giha van şarên mezin. Erê di vê pêvajoya henê de ê behsa Yewnaniya kirin, Îsraîliya kirin, Ewropaya kirin, her kesî kirin. Bira yê hatîn komele an jî hikûmet an dewlet Xwedê ji wan razî bit. Mala wa ava lê me divî bi rastî medya Tirkiye vê alîkariya bi dilgirî bi dostbînî ew jî bibînin. Belê. Mixabin bi piranî nedîtin. Min loma civîna xwe ya 10,000 însan de xeberdana xwe li ser vî esasê henê danî. Yanî mirov heqîqeten muteesir dibe lê belê welakin ez jî gelek geriyam va da va bajarê henê gelek gelek însanê fikirê wa cuda dua ji malbata Berzanî re kirin. Gotin me nedizanî hûlê ne. Lewma Kekê Cemal çêrokên qirêj hene eve sed sal e derheqê malbata Berzanî de. Alîkariya wa an ya hikmetê an ya serokkomartiyê an ya dezgehê xêrxwaziya Berzanî de gelek însan man bin tesîrê de û yê nas kirîn yê nas nekirîn, yê dîtin yê nedîtin bi heqîqeten lîsanekî pozîtîf behsa malbata Berzanî kirin. Miheqeq wê tesîrê wê çêbin ser eleqê hikmeta Herêma Kurdistanê û Tirkiye wê eva henê newê ji bîr kirin. Yanî ev siyasetkî rast bî, durist bî, şeref bî, serbilindî bî û wê netîceyê wê miheqeqî berdewam bin. Ji bona vê yekê me divî medya Tirkiye kanalên mezin ser vê şûrûve bikin, behs bikin. Lê belê wek dilê me, wek daxwaza me ev çê nekirin. Yanî kekê Cemal ka bifikire hê serê subê hê zû Serokkomarê Herêma Kurdistan, Serok Serokwezîrê Herêma Kurdistan û Serokê Weqfa Dezgeha Xêrxêziya Berzanî Belê serê saetê carekê melumat bixwestin û bi destpêkê de Belê keka. Wellahî weke bi lez û bez û bi siraet weke Xizir guhan wa. Belê Wê tesîra vê çêbit, taybetî wê çêbit. Belê. Gelek spas bo te. Û kekê Cemal. Belê. Di vê alîkariya vê vê alîkariya henê de jî heqîqeten li ser fikra eqîda Berzan û Berzaniya tu ferqî çênebûwe. Negotin ev elewî ye, sunî ye, mezhebî ye, ev hizb çep e, rast e negotin. Ev jî siyasetkî pêşiya wê heye. Kekê em hemî zanin he di herêma Barzan de ê xwedî mizgeft, mescid, ê xwedî dêr, xwedî kinîşte, her kes bi hurrî, bi azadî taatê xwe dikir, îbadetê xwe dikir. An an misilman kekî, an êzdî, an ermenî, an aşûrî, an keldanî, an tirkuman. Belê kek Haşim. Cihê pênahiyê ye. Belê gelek spas kekê Haşim Haşimî. Taybetiye. Ev ilmê henê kekê Cemal. Ev ilmê henê ancak ehlê irfan û hikmetê re hebit. Ev axa pîroz û cihê vê ilmê irfan û hikmetê kekê Cemal. Gelek spas bo te kekê. Bo şexsê xwe jî. Nizaniya ziman ji bo ji bo herêma xwe û ji bo dewletê jî cardî spasiya xwe tînim ezman ji malbata Berzanî re hikmeta wan re serokkomarê wan re û cenabê serok Mesûd Belê gelek spas kekê Haşim Haşimî ji Diyarbekirê li gel me.